Temaşevanê hêja em carek dijî bi we re ne. Perwerda me ya vê carê li ser pênasandina sazê yanî sazê em ê bidin nasandin. Heftiyên berî niha perwendê ku me dan numare du du sê sê çar ser taybet nost da nivîsandin û Yê vê carê ser pênasayîna bedena sazê ye. Kê dera bedena sazê û çi navê wî heye ez dixwazim vê tezê ser bibêjim. Mêzekinê li vir heta vir têl e heke hûn bibînin. Eva herî jêr, eva herî jêr, eva ku sîma pê ve girê didin. Navê wî Pîrîka Jêrîn e. Pîrîka Jêrîn. Ez ê li ser şaşê binivîsim ku hûn dibînin jî. Pîrîka Jêrîn. Ev pirîka navîn e. Pirîka navîn. Pirîka Jêrîn, pirîka navîn. Eva vê derê biçûk, eva herî jor dibînin spî ye. Têra dê ser de derbas bûye. Navê wê jî pirîka jorîn e. Bes bû. Pirîka jêrîn, pirîka navîn, pirîka jorîn. Navê vana ev ê ku hindik dibêjinê pîç, hindik dibêjin badok, hindik dibêjinê buxre, birxwe, navên cuda cuda jê tên zimanên cuda cuda. Lê kurdî navê vana badek an jî guh. Guh. Badek an jî badok yanî ba dide. Navê wan ev e. Badek an jî guh. Ev heta vir destik. Destik. Li vir heta vir ev ê wek dest dike mirov digire destik dibêjinê. Ev eva wisa yani eva ku wek daholê wek deng dikeve tê de navê vî ya tavle dibêjinê. Tavla deng, tavla deng dibêjinê. Ne tavla mirov pê dileyze ha navekî wisa ne lê tavla deng. Navê vir e tavla deng e. Navê vir kûrn e. Kûrn dibêjinê. Yanî ev ewa kûrn dibêjinê. Wekî di ji xwe dizanin evana têl dibêjinê ku meriv lê dixe. Tevî saz bi heft têla pêk tê. Sê têl jêr e, du têl ortê ye, du têl jor e. Sê têlê jêr du du zirav e, yek jî kêmeke qalind e, rengê wî zer e. Du têlê ortê bîna hev in. Du têlê jor yek zirav e, yek qalind e. Yanî wisa ji bo ku deng xweş derkeve. Têl jî tu bi xwe hûn bi xwe zanin tên vir ve girê didin. Wekî di perde hûn dizanin çi min ji we re got jî perde hene. Sazê ku ji bo perwerdê be herî baştir yanî hûn diçin dikirin bêjin em saza perwerdê dixwazin. Saza do. Saza do saza perwerdê ye. Dersa pey vê de ez ê çawa akord mirov çêdike û li ser kîjan akordê perwerde sazê baştir ji bo tiliyê zarokan nehêşin. An jî kesê ku hîm dibe tiliyê wan nehêşin. Yanî vana jî têl in, tu bixwazî nexwazî têl lê dixe destê însanan diêşîne jî yanî têl in. Ji bo wê ji bo perwerdê taybet Akordekî wan heye. Ez ê wê di dersa peyvê de bêjim. Niha hûn sazê dikirin bê em saza do dixwazin. Saza do 17 perde an 18 perde an 19 perde ye. Yani normal de yani rastiyê mirov bêje wek 19 wek 18 perde ye. Rastî 18 perde a do ye. A perwerdê jî xweş e. Perde ji min gotî were ev in. Niha vir xweştir xuya dike mêze ev in. Mêze ev in. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, yanzdeh, danzdeh wisa jorê herin jorê hevdeh perde an hejdeh. Mesela perdê vî zêde dike ka eva çend e mesela yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, yanzdeh, danzdeh, sêzdeh, çardeh, panzdeh, şanzdeh, hevdeh, hejdeh. Min bibînê ne? Û 19. Ya min çima 19 ye? Ji ber ku li vir min yek zêde xistiye. Min vir zêde xistiye ji bo vê saze, saza taybet çêbûye. Lê bi giştî û vir heta avê jî hesab bikin yanî vê jorê mêze ji ber ku ev çiyê valatî heye vir hesab bikin mêze kin hesab bikin 18 perde an 19 perde yanî bi vî ve dibin 19 hindik saz mîna min 19 hindik 18 ne yanî bi giştî per ya sazê dibêjinê saza perwerdê dibêjinê saza do dibêjinê vê wisa bikin girtina sazê nîşanî we bidim Girtina sazê a bi vî şiklî ye. Yanî wisa rast rûnên, wisa bisekin. Dest tê vir, li vir a heta vir heye a tê vir xî a li vir. Mêzekinê a li vir. Ne li vir, ne jî li vir. Mêze deng biguherin ne wisa. Ya herî baş hûn teqrîben ortê lê hindekî jêr da wer. Navê mêze navê ortê mêze navê ortê ne jî yanî hene mesela me em dema pêşketin dersa wî cuda ne mesela hendekane wisa lê dixin mesela mesela dikin li vir da lê dixin ew deman sazê tam pêşketin profesyonal bûn ji ez ê nişwan bikin dest ranî da tê de hinca destê vir hinca jî destê vir Lê tişta esas niha vê gavê hûn teqrîben ne zêde jêr ne ortê de kêmekî ortê ber bi jêrtir sazê vêya bigirin. Tez navê vêya tezene an jî mizra du navê vê heye. Tezene mizra. Li orta tezenê de nuqtekek heye. A ev e. Wira negirin. Hindekî destê xwe bînin jêrê. Mêzekinê rind. Aha, gelo dibînin. Yanî li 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 vê derê li vê derê kêmeke serê wî û li vê derê jî mêzekê wek kiriye. Wek tiliya ji bera jorê be. Wextê hûn lê dixin awsa. Û vî destî jî aha negirinê. Kefa destê we bira vala bisekine her tim kef bira vala be. Mêzekî ev bira ha be. Ev der şiha be, meselem dema ku hûn têla lê dixin. Dema digirin sazê, mêze ez lê naxim tilî. Dema digirin sazê, ji xwe dema meselem bigirin nota jî ji xwe hane. Ji xwe dîsa jî mêze kinê, destê xwe zêde bilind jî nekin, zêde rehet, destê xwe rehet. Zêde ha jî sazê bilind nekin, zêde sazê ha jî danexin. Tam eyarekî wî heye. Yanî ne zêde bilind, ne zêde daxistî, ne zêde xwe pişta xwe bidin, ne xwe zêde yanî aha wisa rast rehet rûnê, ney zêde aha bigirin sazê na. Sazê aha bigirinê. Bira hûn vê tiriyê nebînin. Mesela dema em jî destpêkê fêr dibûn me digot em ger bibînin mesela me digot em bira bibînin ka bira kîjan xane ye. Mesela em têla jê lê dixin, me digot em bibînin têla jorê, mesela em ha dikan lê xin têla jorê. Ema têla jê lê ça bibînin. Hûn heqa lêxin demê pêş hûn ê fêr bibin. Lê niha ve hûn fêr bin ku mêze nekinê, fêr bin ku mêze nekinê, bawer bike di demê pêş de hûn qet zehmetî naçin. Ema niha hûn fêr bin mêze kinê, a ez ê mêze kimê ka eva noda çi ye. An jî ez ê kaxezekî binivîsim ser vira ka vira çi hatî nivîsandinê. Kaxez nivîsandin şaş e. An jî nizanim ez ê gerek hemiya zû ha wisa pê hev re lêxim. Heta mehekî hûn ê lêxin, du meha lêxin, salekî lêxin paşê hûn ê deşt sazê ber keyfa we sazê nayê. Çima? Çûn hûn şaş fêr dibin. Dema hûn fêr bin jî hûn nikarin êdî dest ji wê berdin. Min carekî çîrokek xwend, yek diçe sazê fêr dibe, muzîkê fêr dibe. Yek Berê salekî sazê xistiye yek jî qet sazê nexistî sifir. Ê ku sazê xistiye û ê ku sazê nexistiye. Ji mamosta dipirse divê mehê yanî çend meha de em ê fêr bibin. Ê ku sazê xistiye ji wî re dibêje tu bi zorê du sala de fêr bî. Ê ku qet sazê nexistiye jî dibêje tê salekê de fêr bî. Ew mêriv aciz dibe. Dibêje ça çêbû saleke sazê dixin tu min re dibêjî du sal dikişîne ku tu sazê fêr bî. Ew kesê ku jî qet sazê nizane çima yê salek fêr be. Dibêje ji ber ku ew kesê ku sazeke te sazê xistiye ez mecbûr im sazekê bi giştî ev tiştê tu fêr bûye bîra te biherim ji ber ku tu şaş fêr bûye. Tu bi xwe fêr bûyî tu şaş fêr bûye jê re lê dixe divê mêze tiliyê te hemû şaş lê dixin. Salek ez ê vana bîra te biherim, salekî dinê jî ez ê ji sifrê de ji nû de te fêr bikim. Lê kesê ku qet lê nexistiye dibêje ez sîstemekî niha nîşan bidê ew sîstema rast fêrî sazê bibe. Ser YouTube tişî vîdeo henen hûn dibînin jî perwerde jî henin. Gelek însanê perwerdê pir xweş didin jî hene. Lê mixabin bi zimanê kurdî niza min nedît. Belkî hene jî ez nizanim. Ez geriyam kesê ku bi sîstem bi zimanê kurdî perwerdê li nota de dest pê bike min nedît. Ji ber wê jî min qerar girt, min got tiştê ku ez dizanim ji ser sazê ez hemiya ji bo gelê xwe bêjim. Ez gelekî hejî gelê xwe dikim, ez gelekî hejî miletê xwe dikim. Bi rastî jî gelê Kurd ji bo me gelekî pir hêja ye. Ez hem hejî her kesî dikim lê ez bi xwe Kurd im, ez Kurdîtiya xwe jî gelek hez dikim, ez gelê xwe gelek hez dikim. Ez iftixarê jî dikim ji bo xwe ku ez bikaribim tiştê ku ez dizanim ji bo vê sazana, ji bo van perwerdana û demê pêş belke perwerdên cuda cuda jî ez bidim. Tiştê ku ez dizanim hemiya ez bikaribim ji gelê xwe re parve bikim. Rast e, xercî mesrefê van heye, zehmeta van heye, hemû rast e. Lê tenê daxwaza min gelê me ev e, kesê ku bi rastî jî eger dixwazin alîkar bin ji me re, nêrînê xwe bidin, abone bibin an jî me yanî ev kilîtê lêxin me abone bikin û Like bikin eva jî dibe destek hem di milê youtubê de dibe destek ji bo me youtube alîkariya me dike youtube dibîne temaşevanê me heye hem jî em kêfxweş dibin em jî bi bawer dibin em dest pê dikin ema dema bersiv tune be dema kesek like neke kesek ber yanî me alîkar nebe em ê jî belke bêjin kes jê hez nake an jî kes zêde cidî nagire em jî belke mesela em di wî de sar bibin. Yanî alîkariya we tenê ev e ji bo me. Rastî jî bêjim ew mesref û tiştê ku em dikin bo navê ye û em tiştê ku dizanin jî em bidin gelê xwe ji bo vê ye. Ji ber wê sedemê dersa me ya vê carê danasîna sazê ye. Dersa me ya din ez ê eyarkirina têla yan jî akord dayîna sazê. Her kesekê dema sazê nêxe akorda wî tune be dengî wî tune ye. Mesela mêze kinê. Mêze de ey akor tune be nake. Mesela mêze. Akor da bijî me hiç şey nakirî mêze. Akor da tam tune ye. Akor da tune gel akor da çêkim her têl jî okey wana ye. Û vê sazê de tiştekî dî jî bêjim vê perwerdê de. Ev dest rîtmê çêdikin ne wisa lê ev dest dixemilînin. Ji ber wê sedemê navê ev dest navê tiliyê wan heye. Ser şaşê ji hûn mêzekin dibînin. Ev tiliya 5 tê gotinê ji ser nota. Em wisa hesab bikin tiliya 5 numara 5 a mezin. Piştî wê li vir de dest pê dike. Eva yek e, eva du ye, eva sê ye, eva çar e. Yanî pênc, yek, du, sê, çar. Demê pêş de ez we re bêjim meselem eva jêrê perda jêrê bi tiliya em bêjin çar lêx. Hûn vê teliyê hûn ê bidin ser. Çivek ev teliya çar e. Hûn nayê mesela vê nadin ser. Hûn ê vê nadin ser. Ji bo ku tam hûn fêr bibin ev ana we re dibêjim. Her telîkeke ew kêwî heye mesela. Mesela eger eva yek, du, ne, sê, çar. Ev tilî ne. Eva tilî ji pênc e. Ev tilî. Ne dengê sazî ev tilî. Teliya jî nas bikin ser şaşî hûn ê jî bibînin vê vê ya. Ez vê ji we re dibêjim. Wekî di ev min ha derxistî ev cê axa loze dibêjinê. Yanî wek mesela me çawa te sîm têxî ser vir ev saza saza sahnê ye te çawa sîm têxî ser vir û di vê derê de tu dengê wê eyar bikî lê min derxistiye niha vê gavê ji bo perwerdê min derxistiye dike ji bo wî deng xweş derkeve. Evana ev e ya sazê, wekî dinê tişteke niha ser sazê bêjim tune ye. Ez ê vê dersê bi dawî bikim. Di dersa pêş de ez ê ser akord kirina sazê bêjim. Temam temaşevanê hêja ez hêvî dikim me serê we neyêşandibe, ez hêvî dikim tiştê ku me ji we re gotibe hûn cihê xwe binivîsînin, nava navê vana cihê xwe binivîsînin tiştê ku me pênase kiriye ji bo demê pêş yê we re pêwîst bike yê we re lazim bike. Zêde nav nine hemû sere heşya neh navê gere hûn hifz bikin û bixin mêjiyê xwe tiştek din nîne û tiştek dî jî ez vir vir we re bêjim dema hûn vê jî digirin ne hûn vê jî digirin mesela hindik em ev bi xwe jî cara wisa lê dixim evê lê dixim hinca me dikare lê xe ema di rastiyê de ew lê nakeve aha wisa bilind disekine me Mesela ev dema te destê xwe bînî vir xemîza. Dest lê dikeve nexweş dibe. Ji bo jî ev aha tê girtin baştir be. Ev jî kêmekî tê girtin. Awas. Ez vê bêjim ê baş e temaşevanê hêja em vê bernama xwe jî bi dawî dikin. Ez rojekê xweş we re dixwazim. Ev hêvî dikim her tişt bi dilê we be. Xwe miqate bin û rojekê xweş.